Li Diyarbekirê de hemîn pêşengeha amûr û teknolojiya avahîsaziyê ya Mezopotamyayê berdewam dike. Herçiqas pêşengeh ne wekî pêşengehên berê Qerebalıqbejî, amûr û teknolojiya avahîsaziyê balê dikişîne. Di pêşengehê de danasîna makîneyên keviran dihêre û dike xîz ku ji aliyê kompanyayeke Diyarbekirê ve hatiye çêkirin hat kirin. Di pêşengehê de danasîna makîneya keviran dihêre û dike xîz ku ji aliyê kompanyayeke Diyarbekirê ve hatiye çêkirin hat kirin. Ev makine di nava sê mehande li Diyarbekirê hatiye çêkirin ku makîneyeke mobîle ku keviran dihêre. Li gorî ku rayadarên kompanyayê dibêjin di nava rojekê de ev makine dikare tam 2000 ton kevirên reş yên li derdora Diyarbekirê bihêre û ji van kevira jî her wiha xîzê an ku qûmê hilberîne. Rêveberên kompanyayê dibêjin makîneya wan mobîle û dikarin li her dereke guncav were bikaranîn. Makîne 65 ton e û bi 4 milyon û 500 hezar lîreyê hatiye çêkirin û ji aliyê 5 kesan ve tê bikaranîn. Ji bilî motorê hemû parçeyê din ên makîneyê li Diyarbekirê hatine çêkirin. Rêveberê şîrketê Alî Çelik got ew dê gelek makîneyên wekî vê çê bikin. Makîna mucura dişkîne, yani kevir dişkîne. Kevirê yani hem qiraj daxê hem bi beton santralî kevir dişkîne yani dike yani memleket ji bo memleketê me jî hem ekonomî Türkiye jî yani çêtir be. Rayadarên qada bazirganiyê amaca dikin ku karsazên Kurd li her aliyê Bakur û Tirkiyeyê karên serkeftî dikin. Serokêjûra Bazirganî û Pîşesazî ya Diyarbekirê Mehmet Kaya got, xizmetguzariyên binêsaziyê bên kirin û astengiyên li pêşiya karsazan bên rakirin, dê karên serkeftî bikin. Özellikle dezavantajlı konumlarımızın normale çevrilmesini istiyor. Eger derfet bêdayîn karsazên me dikarin gelek karên serkeftî bikin. Binêrin li vir makîneyek hatiye çêkirin, bi vê makîneyê dê kevir bên hêrandin û xîz bêne çêkirin. Wê demê li şûna xîza çemê Dicleyê dê xîza kevirê reşê Diyarbekirê were bikaranîn. Em dixwazin binesaziya ku em bikaribin pê kelûpelên xwe bigihînin bendera Mêrsînê jî zû bên çêkirin. Em ji bo vê yekê û ji bo rakirina dezavantajan destekê dixwazin. Karsazên Kurd dibêjin Diyarbekir jî dixwaze di cîhanê de rikeberiya berhemanînê bike. Lê divê derfet bêdayîn û karhêsanî bêkirin. Karsaz dînin ziman ku bi amûrên avahîsaziyê hatiye nîşandan ku Diyarbekir dikare di cîhanê de bibe marqeyeke naskirî. Pêşengeh 6 Adarê roja yekşemê bidawî dibe. Hesen Kako, Kurdistan 24, Diyarbekir.